Merheba ji te re. Merheba ser çava diya min, Xwedê ji te razî be. Ji te jî, tu çawa yî baş î? Elhamdulillah Xwedê ji we razî be, rehma Xwedê li dê bavê be, Xwedê îmana we kamil bike, Xwedê we bixefrîne. Gelek spas Malî ava. Xalo ez dixwazim tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe bikê. Behsa çi bikim bi ka diya min e, wela ez dibêjim Hema tu çi dijî behsa wê bike. Nê wela ez nikarim tişkî jî bêjim. Çima me emrê te çend e? Emrê min heftê ye. Tu heftê salî de tu tiştekî ku tu bêje ji me re te nejiyê qey? Wela ka bêjim çi diya min. Meselen ha tu li vî gundî namînî bi qasî ku ez zanim. Na ez li gund namînim ez li Erzinê rûdinim. Tu kengî çûyî wê derê? Wayê bî 26 sal 27 sal tişke wakî ye. Ha wala. Çawa hûn çûn ji bo çi hûn derketin? Wala gund şewitî û em jî lêxistin çûn. Piştî ku gund şewitandin hûn jî ba koçî wê derê kir. Ê wala em giç bûn em çûn wê derê kişan. Ê hûn kengî vegeriyan yan jî hûn bi temamî vegeriyane yan na? Na em yanî heye 40 50 malkî li vir derke wekî din herikî li derkî ne. Di Anadolê de heya Diyarbekir heya Îstanbulê jî hene. Carekî bi derkî de çûne ji xwe. Tu bi xwe temamî tevahiya salê li vir dijî yan diçê û tê? Ez diçim têm. Ez îsal bay sala min qediya bû ez carkî hatime. Ez vir de natime. Biharê ji ber vê nexweşiya hena ez vir de natime. Tu wexta tu tê tu çend meha dimînê li vê derê? Wala îşê ya meyk ya 15 ya 20 ro tişkî wekî ez dimînim gêrî diçim. Ê xalo niha tu qet bêriya gundê xwe nakê, tu naxwaze ku bi temamî li gundê xwe vegerê? Pay me nayê. Zar û li pay me nayênê. Li wê derkî yerleşmişê li wê ji xwe xanî maniya çêkirine. Nayên nikarin werin li vir derkevin. Ê ev xanî niha ne yê te ye? Nayê birê min e. Tu bi mêvandarî hatiye na xwe? Ez bi mêvandarî hatime. Me re otê rezê xwe laniye em ê çend roj paşê gêrê em ê harin. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re. Qewet be diya min bê Xwedê ji te razî be. Rehmet bê te. Ji te re jî merheba. Merheba merheba çawan î baş î? Ez baş im gelek spas tu çawa yî? Baş im. Em li vî gundî bûn 1904 da. 94. 94 da. 994 da em li vir dera bûn. Serê sibê me xwe dî milîsa girte ser me. Ket nava me, me kuştin jî bi Xwedê me birîndar jî kirin. Kî ket nav we? Milîsa, milîsa hikûmetê. Xaniyê me jî şewitandin û cenazeyê me jî helanîn birin. Wê demê çend kes li vê dirêj? Wê demê de em çûn. Ha, wê demê çend kes li vê wexta ku gund hat şewitandin çend kes li vê de jiyana xwe ji dest da? Şeş kesan jiyana xwe ji dest da. Birîndar pir bûn, şeş heva jiyana xwe ji dest da. Wan kirin terewîs, birin kirin binê erdê li Licê. Paşê xwe yê wan li ser geriyan îzindan wan derxistin anîn. Li hinda qereqola girê dadmê qereqola girê dadmê wan li derê defin kirin. Hêna jî cenazeyên wan mezelixê wan wan li wê ne. Û jî bi em gûj bûn. Emrê dunişê derket. Wela hîn ku hatin em jî di pey de hatin. Û em ji xwe li dere ew kî çêkê em ji xwe li binî de ya şemî ji dibincana. Zarok tên pîrek tê li dera em li vir dera ne. Ê tu jî diçê û tê yan tu bi temamî li vê derê? Sala neçûme bû du sala neçûme li vir im. Wana baş e jiyan ena baş e. Baş e em ji xwe ena baş e jiyan ena baş e li vir dera. Kes li cem te dimîne yan tu tenê dimînî? Ena hebkî qîzka me ka zewcandî hebka ezep e. Ew ji hatine li dera hinkî re van meşrû me rezê me bû hinkî hatime helan yardima min kirine watin. Û ena wî dîsa harin ser mala xwe ez ê li vir dera. Dem ji heya nisîbê me kê derê bimîne em ê ji harin. Ê baş e xalo tu ew kesê ku te dî hîn li gund venegeriyane û li derve ne tu ji bo wan tiştekî dibêjê gelo? Ê kamê tiştekî bêjin çi bi Xwedê dijin. Yanî tu bangewaziya vegera gund dike yan e? Ji ber ku em geriyan hinekî wisa gundekî pir xweş e, şînkayî ye, aliyek deşt e, aliyek çiya ye. Gundekî geniş e, gundekî têr xweş e. Hinkî simtaşa lêxistine, avê derxistine te dî ji xwe her her teştkî danîne tê de tê de jiyan dikin emena. Yanî halê hazir ena bay baş e ena sekiniye. Ê baş e xal. Ena baş e. Baş e xalo ji îro şûnde jiyaneke bi tendurist ji te re dixwazim û bi kêfxweşî. Xwedê ji te razî be. Pir teşekur dikim. Sipas em jî. Jiyan baş e. Serheldan ji me tebar e. Serheldan ji me tebar e. Serheldan jiyan e jiyan. Jiyan berxwedan e. Berxwedan e. Jiyan berxwedan e. Ku em jiyan nekin em nagin dişkî. Jiyan berxwedan e la. Merheba ji te re. Eyvallah hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bi gelek spas. Navê te bi xêr? Ferînaz. Navê te jî xweş e ha, navê ku Xwakê. Tu niha çi dikê li vê derê, bi çi re mijûl î? Hinekî dixwazim qala jiyana xwe, jiyana gund, tu jî ez bawer im ne li vir dijî. Bavê min bû çend sal hatiye li vir qe natiye ber me. Em hatin ber bavê xwe, me bavê xwe dî û em hatin ser reza, bastêx, dims, meşlûre yanî çêkirin, me ji yardimî wî kir, em ji bo wî hatin. Kalo çend sal e hatiye vê derê? Wellahî zû de hatiye li vir dera. Hat qenay mala me jî êdin. Mala we li ku derê ye? Mêrsînê ye, mala min jî li Dortyolê ye. Tu kengî çûyî wê derê? Way ez. Wexta ku gund şewitî ya? Eynî heft mey salkê pey gund e, pêşiya gund e çûme. Ha. Ê me jî ji xwe zû de çûne li min Dortyolê, ez jî li pey wan çûn û hatin min birin. Ha. Ê baş e. Niha we got em hatine alîkariya bavo. Piştî ku karê wî qediya hûn ê dîsa biçin wî tenê bihêlin. Ê ew e dibê ez nayme. Dibê ez nayme. Ez jî nizanim em dibê me re dibê ez nayme. Dibê ez ji xwe li vir dibim. Ê wele ew mafdar e. Ciyê wî xweş e, derdora wî xweş di nava xwezayê de ser erdê xwe ye. Tenê li vir e. Kî wî xweyî dike? Hûn hûn nafikirin ku hûn jî li pey werin? Ê em dixwazin em werin hema gund e wan e. Gund e ku be em ê jî werin. Mecbûr merivê were li pey gundê xwe. Gundê we jî gundekî xweş e. He, gundê me jî xweş e. Tu çawa yî? Baş im elhemdullah. Ê Xwedê başiyê bide. Xwedê ji te razî be. Apê Wusif niha em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe gund bike. Bise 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 hîn hîn pirsa xwe neqedandiye tu pir bêsebrî. Hinekî behsa jiyana xwe ye gund û kar û barê ku tu li vê derê dikê û tu bi çi re mijûlî hinekî behsa we bike ji me re. Walla em li berdewara ne sê heb çêlekê min in û em dibin û tînin û av didin û em xebata me ew ye û yaşlî ne. Nana tu hê ciwan î ha tu jî xwe neke pîr. Em wê 70 salî ne em yaşliyê ku ne zanî û Xirakirina Bamitinê jî 1994 da bû. Zanî min ew çax mala xwe biribû 90 bîrê de ez çûm Adenê. Ha wexta ku gund hat şewitandin tu ne li vir bûyî? Ne li va bûm. Zanî wele. Ê tu çima beriya wê tu çima ji gund derketibûyî? Wala ema ji kêfî ez çûm. E wala ji kêfî çûm. Ez ji kêfî çûm nisîbê me çû em çûn. De îca niha tu tu jî vegeriyayê gund, tu li gund dimînê yan tu jî diçe û tê? Elva me êdin mezelê xwe jî min li va bewlû kiriye elva me. Ê baş e te te amadekeriya axretê jî kiriye. Na na axret îman silamet de em li van binê tuwê min ciyê xwe bewlû kiriye ku ji bonê sîl ser min tav nebe ha. Ji bo ku tu germ li te nede. Erê germ li min nede. Wala ew e Xwedê heqê me neyle bêm çê. Ên hat tu tu tenê li vir yan malbatî hûn vegeriyane? Wala pîrek jî li va bû çûye Adenê û Ena ev tenê me, em îdare dike heya were ew jî were. Mekî paşê were. Ê baş e gelek sipas qewet be ji te re malî ava. Ji te razî be malî ava. Xwedê ji te razî be. Merheba ji te re. Serçava û bi xêr hat serçava re hatine. Ez bigirim. Ser û çavê te neyêşin. Çawa ne baş in? Sax be ji te razî be. Wela baş e ewa here baş e em îdare dikin ka em çawa bikin. Ê baş e em dixwazin ku tu hinekî behsa xwe û jiyana xwe yê gund û tu bi çi re mijûl dibê tu çi dikê Tu dema xwe çawa derbas dikî, tu hinekî qelayê bike ji me re. Walla em bi çi mijûl dibin, em ji xwe heywan xweyî dikin, bêze dikin, û difiroşin, em pê mijûl bûyî em mijûl dibin, bûyî em ji xwe ew kê sebiyê xwe derdixin. Kîjan heywan e? Normal em heywanê mezin conega xweyî dikin, çêlek ji bo yê qatix hene, em ji bo wî awayî ji xwe mesela micadele dikin, tabî gede ne, em in em ji xwe dixebitin, em heywan sebra me nayê, em meş Gundê me şewitî em çûn Diyarbekir me nê li wê gêçim tune bû, faqîrî bû, îş tune, guş tune, em dişa hatin gundê xwe. Yanî ku huzûr hebe bêlin ji me re gundê me tabî ber derê me ye, îşê me ye, karê me ye, em karê xwe dikin. Ê tabî cana huzûr tune, mesela cana em bê em şivan in li çolê ne parason derdikeve em newêrin herin ber dewarê xwe, hero digere em newêrin herin ber dewarê xwe, em ditirsin em dibên bin bala mîşke ka me bikuje bîle sebeb bîle heqim cane ew jî dibe. Yanî pirê ciya caran van tişta jî çêbûne. Em yekî van tişta de yekî şivaniya me jî ew ka yekî sixintî çêdibe. Ê ka mecbûr e wela em bê kuştin jî em mecbûr em ji xwe nan mecbûr em nanê sebiyê xwe derxin. Ev çend sal e hûn vegeriyane gund? Wellahî wa îsal heft sal e ez bi xwe vegeriyame yekî jê mesela wê bû te 12 sal vegeriyane em ê pa dora 20 sala gund boş bûye em ê gundê me xir şewîtan dixira kirin em boş bû gund. Ji wî mecbûr mane mesela dora çi 50 mal em hatine va gundê xwe. Ê deka me na wê Ewa ji xwe derbas dikin de ka ku ji me re bêl yanî hizûr hebe em ê li dewam bikin hizûr tê nebe me bikin derva siya bi şev dikin derva em mecbûr herin ka em ê çawa bikin. Niha wekî din ji xeynî te dê û te got wexta em diçin ber heywan wan hinek zehmetî dikişîn. Wekî dî li gund bela xwe li we didin zehmetiya ji we re derdixin yan na? Zehmetiya wa ye mesela hene tênê gund mesela cana parason derdikeve tên gund ê tabî di wan Di wî ewkî de yeksanê baş ye xirab jî heye. Mesela yekî hene tênê mesela şivan im li şolê me tên heqaret jî dikin. Yekî hene tên mesela dibê kîmlika xwe mêze kîmlika min mêze dikin alaqa nakin. Yekî hene tabî ew dikin yekî hene jî normal in. Ez nabêjim yanî di nav wan de xirab jî hene baş jî hene eskeriyê de. Ê tabî em şi mecbûr em çolan em şivan in. Ez narim bi gedê min diçe bes ji bo em ji xwe şivanî dikin çolan e. Ê baş e xalo hûn niha te got em dewar dikirin û xwedî dikin û difiroşin hûn salê çend heba dikirin mezin dikin difiroşin? Normal da em dora 30 40 50 heb di wê arê em xweyî dikin em bê heft heşt me xweyî dikin xweyî dikin êm mese zivistanê êm didinê xweyî dikin buhar dibe em difiroşin didin qurbanliqê eydê mese mişterî têne em didin wan em dîsa ji xwe çêyê biçûk top dikin Xweyî dikin heft heşt me dîsa difiroşin. Hûn masa wexta biçûk bûn û bi çi qasî dikirin wexta ku hûn difiroşin bi çi qasî difiroşin? Baxlî ew ke mesela yekî hene mesela cotê wan em distînin heft heşt milyarî ke hene em ney milyarî ke deh milyar heta 12 milyar jî em distînin. Ewa ye mesela baxliyê malê sîment de hene malê xirab hene ew jî baxliyê mal e. Ê wexta ku hûn difiroşin hûn çi qasî difiroşin? Ya de em mesela em bên em sal ke em xwe dibere em ji xwe 20 30 milyar kar dikin 40 milyar kar dikin em ji xwe qisabiyê xwe yî dikin. Sal salê em gihîştin xwe sebiyê xwe dikin, em mecbûr em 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 muhtacê kesê nebin, em mücadele xwe dikin. Ê ew jî zor bûye mesele ena feqîrî zor bûye mesele mêrik heta verê îşkî tune karkî tune sabî dey kulfet û de tune îş û kar tune bişxule. Mesela wisin gihîştim zor bûye kî her kes nikare sebiyê xwe yike. Yanî ewa Çêbîye yanî ena em gêşçim zor bîye ena em em ê dey milyar pere tu çî sabîyê xwe no nakî eş qede. E baş e niha li van demê dawiyê te te dî ji ber vê rewşa nexweşiyê ku sa ew ku falan dibe gelek care heywan jî nexweşiyê dikevin. Heywanê we jî nexweş ketin yan na? Nexweşî he dikevin. Normal ev uşkunliq em dibêjin. Diketine mesela we di şewrê de Alanê de Diyarbekir de her hîçî heye. Dikevin ê Pir jê mirin tune veqe îlacê wî em qulemîş dikin, em av lê dikin, em ateş dijî lê îlac lê dixin. Ê em micadele dikin baş e yanî ku namirin baş e. Ê ku bimirin daha em zirar dikin mesela em ên jê sê çar ev gava bimirin em zirar dikin. Em micadele dikin înşela mirin di wî de çênabe. Yanî di wî em micadele nekî, pê neesî, tu mêze nekî dimire. Hûn çawa fêm dikin dema ku nexweş dikevin? Heywan mese belî ye. Em heywan ez şivan im çolê me ya gede li ber in. Heywan ka ku nexweş be ji xwe tîbayî de belî ye porta wî gij dibe rengî wî nexweş dibe. Hema çawa em pê dihesin em tînin dikin hundir av li ava sar xortom didin serê piştê xortomê ema em tînin ateş dijî îlac lê dixin û em rawa six six micadele dikin di roja de baş dibe. Qe ku bava baş nebî ateş di serê wî dixe, hundirê wî de ax cîgera wî patlamîş dike dimire. Ê baş e ev heywanê ku vê nexweşiyê derbas dikin ew êş nakeve goştê wan ne wisa? Na, na ew sixintî çênabe. Yanî jê îsan jî sixintî çênabe, mesela ew şêr nabe. Tişkî ewa tune menê bey em bên tarim beytarî dibên yani tişkî ewa sixintî çênake. Navê te bi xêr? Navê min Xatûn ji mama dibin Şoreş. Ji te re dibin Şoreş? Çima ji te re dibin Şoreş gelo? Wala nizama kurê birê man dibin Şoreş û tevî din dibin. Ê wala xweş e, navekî xweş e lê ev nav belesebeb li kesî nayê kirin ha. Ê wala nizanim wê li navê min danîne nizanim. Qeyna xwe tu keseke şoreşger î. Eh wala nizanim ê din. Ewa ne lo li dinyayê ewa kî ye em çawa bikin. Ê baş e, naxwe ez ê ji te re bêjim dayika şoreş. Dayika şoreş em dixwazin tu hinekî behsa xwe û jiyana xwe, tu li gund çi dikê, tu li vir dimênê yan jî tu jî diçê bajêr û vedigerê, tu çi dikê çi nake ji me re bêje. Çim Adenê. Tu ji Adenê hatiye? Ê wala mala me li Adenê ye, ji Adenê hatime em barê tên. Ena heta ney der razê herim. 20 robe meyekî bezê bimînim bê mêrik li vir dibe nikare topala ew jî nikare bi rê de here. Ez ji bo nî wî têm wala noyê dibê noyê modenê. Ey semedî têm ku ez çi bikim. Ê ma tu jî nafikirî ku bi temamî werê vê derê? Ê noyên zorkê me noyên. Bûka me ya piçûk hat mekî di me ya li vir ma û zarokê xwe çûn. Nesekinîn. Ê niha ev der ji te re ne xweştir ji Edenê ye? Wala xweş e law ede extiyar min îş bi min nabe wa paqijî piş piş ew ki nabe wa piş piş. Pisîk hat. Ê pisîng hat. Kar bi min nabe ede temzilik lazim e, şîv lazim e, tişt lazim e ew wekî ya a. Ka me re nefskî be ji bê xwarin û bê tişt dibe. Ê tu tu çend meha li vê derê çend meha diçe Edenê? Ez herim 20 robe mekî be li wê bimînim bêm. Ha na xwe tu piraniya dema xwe li vê derê derbas dikî? Pir li vir im. Wala bû ney me dey me ez hatime we we bû dey 11 me ez hatime. Eywa. Ê baş e tu hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn tiştekî diçênin yan heywana xwedî dikin hûn çi dikin? Kî çêleka me ye. Em ji xwe te dî wextê mast be şîr be em dixwin. Wala min aşê me yê mêrik jî tune. A ew em ji xwe bi wî ew dikin ku em çi bikin. Tu li mêlik mêrik dinerê? Ê wala mêrik jî diketiye ez jî ketime me her du jî ketine. Merheba Yadê. Ey wala ser çavê me Xwedê ji te razî be çi dikî başî rehetî. Wala saye canê te kêf kêfa me ye tu çawa yî? Wala ez înkî canê min diêşîne. Xêr e. Estiyê min canê pişta min diêşê. Gelekî derbasî bê Xwedê şifa xêrê bişîne. Razî be Xwedê emrê we dirêj ke. Ê ka tu te çi ji me re bêjî mesele tu çi dikê bi çi re mijûl dibê rojê xwe çawa derbas dikê. Em hatine gund û em li gund in. Tişkî jî tune bi Xwedê di heft çêlekê me ne û hewe. Ê ev ev rezê derdora we neyê we ye? Ev yê jorê me ye ev yê tiyê min e. Ê we we tirî kom kiriye ne wisa we çi jê çêkir? Wala me tirî kire kesme û me kire hinkî bastêq û me hinkî dims û ew bû. Saet saeta we xweş. Ê wala Xwedê ji te Ma hê çi bikin? Ê başqa min ku extiyar şilî ew qet be me biye. Ê ma hê tamam têra we tişt ji we tê hîn. Ê ê wala têra me heye û zêdê me ye me bidine zarka jî. Saeta we xweş. Ê baş e tu tu li gund dibînî ne wisa tu zivistanê ji vir naçê? Belkî herim hema dibe korona heye belkî neçim belkî herim. Neçe neçe cihê herî baş niha ev der e. Êvarê telefon kirin ew torna min hebkî ketiye divê yanî ew kê bi korona. Li ku derê ye? Odenê. Gelekî derbasî bê. Wala Xwedê ji te re dibê ne ne neynê ne ne neynê. Tu de de neynê dibê korona heye. Na na bi rastî jî neçin. Ana cihê herî baş ji bo we ev der e. Xweza ye, devdora we vekirî ye û nava şînkayiyê de ye. Xweş e hûn li benda çi ne? Wala xweş e hema ez hinkî rehesiz im ez ji bo canê xwe ez hestiyê xwe. Nexweşiyê te wekî din çi ye? Tora me heye, sarîlixa me heye, tansiyona me heye û ji te bêjim hicûtê min tev diêşên. Ev xa nexweşiyê te hene îca divê tu bêhtir li xwe baldar bî, tu nekevê nava qerebalixiyê, tu neçê rêyê dûr û. Hema êvarê qala dîsa wê qoronê dikin dîsa ez hinkî siximtiya min çêbû dîsa îşev erxanizim heta sibê. Na na gelekî zêde xwe li ser nefikire, tu çiqas li ser bifikire ewqas tê pê biêşê. Li ser nefikire lê xwe biparêze. Ê wala de ew li xwe diparêzim e de ka çi bikim. Em bi aşirî ne de em çin tênê wir de wê a. Başqa ew e. Ê baş e hêvîdar im ku ew nexweşî qet bi hêla we de neyê. Ê wala bi Xwedê nexweşiya me re hebe kî me re hesiz e qurban. Erê îca divê tu li baldar bê li xwe heya tişt hebê. Baş e xalo xalo ka piçekî ez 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 werim. Na na tişt nabe ez werim vê derê. Na na xalo were were pir ba. Birek derxe û nabe û. Tişt nabe ew qas xuya xuya nake ew qas ma çi ma çi xem e. Çunkî 83 sal emrê min e. Îca tu dava pîrekiyê dikî? Dê bîme pîrek dê. Xalo ji te re jî merheba. Merheba, em xêr hatin ser çava re, ser serê me re. Ser û çavê te nav gulan bê. Ka te çi ji me re bêje gelo? Çi bêjim, me feqîriyê pir diye. Zarokê me tev li Adenê ne, nayên li vir dera tev li wê birçî ne. Bi Ellawekîl, Ellawekîl li wê derê pûrta hev dixwin. Birçî ne. Na, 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 wela naxebitin. Kar çep pênc zarokî wî ne. Ew Fero. Bi sixurtê dixebitin û basta biraq. Erê herê Fero naxebite başqa na. Ew ê din jî bi sixurtê ne. Kî dixebite kî naxebite? Ê pênc lawkin wela çar heb dixebitin. Bariş dixebite, Deger, Îdrîs. Na xebata çi ye? Û Remezan. Çima çima xalo dibê naxebitin? Çima dibê birçî ne? No no herê herê yanê. Ena zara zara wan ne li me. Zara zara wan dibê em bêkeys in. Bise bise bisekinin. Niha ez tiştekî bêjim. Dayê ka ka bisekine. Yek yek biaxivin ji bo ku dengê we her du ka bikeve qeydê de. Erê? Niha. Dayê dibê dixebitin û tu dibê naxebitin mesele çi ye? Dana dayê wala xwe binê ena Heft nifûs e yanî çi quriş tê tê quriş tê ji te çe mala wî ew jî a serê sibe çe xurda yanî emela bazariyê û îştina êvarê tê Pişta siyê xwe dixwirîne û ew pîreka xwe hat dikin. Niha zarok çi karî dikin li wê derê? Li wê sê heb çi poşet fabrîqe îşê ku axir e îşê pîs çûne tixtor gotiye kezebê we qediyane di wê pîslixê de dûmanê de di heftekî bi şev diçin serê ji niha çin heya neyê serê sibehê heftekî êvarê serê sibehê çin heya êvarê heya neya tênê ji dûmanê û ji pîslixê çinkî bêkeys in herîka pê şeş heft nifûsê wan e û îşê wan tune û filanê wan tune yanî wisa yanî perîşan in yanî. Ê ku werin gund ji we re ne baştir e, bêtir debara wan nabe. Dibê ka em ê bênê gund çi bikin? Dibê pîrekê wan dibên em nikarin bêna em bên nava deviya mar hene, dû pişk hene, niza çi hene yanî tirsin ha ji ber. Ma ew ma ma kabsek. Mar û dûpişkê nava xwezayê de ji wê nexweşiya nava bajêr ne ne xerabtir e. Law qîza min gencîtiya te. Diçin diçin poşet fabrîqe di niha de serê sibehê diçe heya êvarê niha. Heftekî heftekî ji êvarê çe heya niha serê sibehê tênê kezeba çend cara çûne tixtor gotiye kezebê we qediyane law. Hûn di wê pîslixê de xebitîne ji wê dûmanê de di wê pîslixê de xebitîne kezebê we qediyane. Ê divê em çawa bikin îştine werika me mesela çar pênc şeş heb zarokê me ne zarokê me cihûr in û û ew ê îştine ne û em awa perîşan in yanî ew biya wey. Halbikî werin ser axa xwe binên erdê we heye, deviyê we hene, axa we heye, çandiniyê bikin, ajala xwedî bikin, baştir nayên, baştir nîne. Doktor got kolesterol te heye, tansiyona te heye, şekerê te heye, tûjî nexwe, şeker nexwe, nizam çi şîrînî nexwe, nizam çi nexwe. Xalo, te dilê yek nexweşiyê nehiştiya te giş kom kirine li xwe. Gerçek yanî ji ma got ez emeliyat dikim. Min got ez emeliyat di vî yaşî de ez emeliyatê çi bikim ez. Ez weş xwe mirime. Ez ana Tu min bikujî dinya te bidî min, bêje vê dinya te bi sal vê li meydanê rûnê ez nikarim rûnêm. Ez nikarim rûnêm ji vir pê va tune me. Gerçek yanî ya can çokê min heya van pişta min ez ena tu vê dinya te jî bide min bê hişa dinya te rûnê ez nikarim rûnê. Nikarim. Ema tu tu jiyana xwe giş ser piya derbas dikê naxwe. Ez xwe şimtim a cîkî bilind be ser kursî ez xwe li mêş dikim. Ewa ew dikim ser nikarim ser kursî ez xwe li mêş dikim wala. Ê baş e xalo, em şifa xêrê ji te re dixwazin û hêvîdar im ku tu baş bibî. Law Xwedê Teala çûn çi dixwazin Xwedê bide we Rebbê alemê û ometa Mihemed tev jî û dilê wan bi xweş ke û îşê wan baş ke Rebbê alemê ez wî dixwazim wela. Tenê ometa Mihemed? He tev jî tev însanê Rebbil alemîn e însanê cîns îns heb yanî Xwedê ê Xwedê ye. Spas Apo, mala te jî ava. Ka te herî dawî ji me re çi bêje? Te û Apo wisa şer kir hûn ketin nîqaşê de. Gotinê we gotinê hûn gotinê we hevdû negirtin. Tu dibê dixebitin ew dibê naxebitin. Xêr e? No no dixebitin bi sixurtê jî dixebitin. Hema hebkê qe naxebite ha. Hebkê diçe xurd. Herhalde xalo jî ji wî aciz bûye dibê kes na. Dibê çima ji xayînê bi sixurtê tine şerxulê eskî berê ha. Wa qayîl bikin qayîl bikin ku werin gund li gund vegerin. Jinê wan ayne. Jinê wan dibê em kestin ayne. Ji gund hes nakin ha. Dibê mar hene. Ê mar tên diyarî. Ka hûn diçin ku derê hûn çi çolê na hûn li malê ne dibê mar hene em nayne. Ê wala hûn em jî dibêjin werin werin em ji xwe ji vir herin. Ez herim. Ez û xalo herin adenê hûn werin. Lê heqê me nine li va. Em ketandîn em nikarin yanê were dirençka de herin û werin û kar bikin îşkî bikin û ê li va cî îş e. Ê li va cêlekê bîne here mesele yanê. Ê îja ne nebûn be nebû dibe em be nabe îş me nabe dinê. Ê û ew jî dibêje xaniyê min xira dibe. Ez ta bêjim ber razê min li vir heye çend mêw ez li vir dibim me naçim.